Temaşevanê Gulfiroş êvara we bi xêr. Îro mêvanekî me yê ezîz heye bi stranên xurfanî, stranên giran, bi tembûrekî giran. Ew mêvanê me ye. Helîm bavê Şiyar ji wek dibêje tembûrvanekî kevn e, zû di tembûrê xistiye û gelek caran jî di şahiya jî derketiye. Wextek jî bavê Şiyar deng jê nedihat, em vê carê carekê bûn mêvanê mala wî û me bi xwe re anî xeleka xwe. Vê carê jî bavê Şiyar mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî. Sax bê. Ez gelekî kêfxweş bûm. Em hatin mêvanê te, mala te Belê. û te jî qedrê me girt. Saeta te xweş. Û vê carê te hat mala me. Wî ja te li mala we xwarin heye bes li vir xwarin tune ye. Tu bi xêr hatî ji bo. Em jî bi xêrhatina vê grûpa ku em bûne mêvanê wê, Silav û hurmetê me ji wan re heye. Me jî xwest ku em karibin wilo hinek stranê kevne torê kurdî îro ji we re wek tu bibêje hinkî pêşkêş bikin. Teban em bi hêvî ne ku hûn heger kêmanî hebin jî hûn biborînin. Li gora ku em karibin em ê em ê wan tiştê xwe bêjin. Erê bavê Şiyar ana ji rengê we Wextê bi stranên giran hûn lê lê didin, helbetî ê ku guhdar dikin hene. Yanî ne ku ana gelek cara terî dibêje ma bavo ev stran derbas bûn ka wê kî lê guhdar bike. Ema wek tê difikire şaş a. Yanî xelet e. Gerekî ana ji bo ciwanên me, ev ciwanên me yê ana li kêleka te tembûrê te yê wilo modern lê dixin. Bela ew jî guhdar bikin û rengê me jî ev bû. Em dixwazin vê bizanibe. Belê rast e. Her wextek, her wextek zemanek tişkî wê heye. Di wextê me de yanî ew turasê kurdî reqs û govendê me li ber tembûra bû. Yanî hunerekî kurdî wilo kevn e. Gava ku em dibêjin îca însan pêşî dikevî yanî. Yanî cîhaz ditewirin, însan ditewirin, gelek alatê ê ku Gimero îstîmal dikî ev pêşketinê yanî bi rastî bes ema ê me belkî keskî wilo ev ê di emir mezin hinekî guhdariya van stranê kem bikin ji ber ku milet însanê me xortê me nûjen stranê nûjen dixwazin bêtir kêfa wan tê ji van tişta re ema ev turasekî kurdî kevn e yanî wesfê Wesfê qîskê hatî dan, wesfê welat hatî dan, wextê wesfê xweşikbûnê bi rengekî di cihê xwe de hatî dan. Anaka dibêjim belkî ew reng, ew rengê hanê belkî kêm hebe. Kêm e, kêm e. Bes ev jî ji me re tu tey dibêjî wekû tiştekî ji me re entîke dimîne, gerekî mero biparêze, yanî xwedî lê derkeve. De ka em li stranekî te guhdar bikin. Heft car mala bav, heft car kulikê mala bavê xwe gotinê. Tu ji bo meyroka mal xerabê ji ber ramûsana maçkirinê yayr yayr yar. Ya wele meyro ya Ya wele meyro yari bim yari yari bim yari yari bim yari Te pala xwe nedivî karî wî çepelî wî îxtiyarî ber dîwarî Te pala xwe bideke xortekî xortê 14 salî Nala bilindî reka gurada xarî ya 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 ya. Ya wele meyro Bera felate belan û bele çuke ji kula dilê min û terê dilî Pêle li ser pêle dixitî bêla navê davê dîsê malê bergûdê Xwezka dilê wî xortî gotinê xwe geriya çavê xwe dîbû dilê xwe zewicî Serê xwe deyni ser çoka bav tûzêkê bû helika bikî cotê mengê tîzê yar yar ax yar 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 meyran yarê. Bavê Şiyar saeta te xweş. Ev te wilo bêrê şûn lê dixin. Berê û xuyayê rîş tune bûn yan çawa bû ev modêla bêrîş û bi rengê ne her kes ana ciwanê me nikarin ez bawer nakim. Nizam mîtan wana dikarin nikarin bêrîş. Bavê Şiyar tu zû de lê dixe. Yanî wextê ez bawer im tu zarok bû tu wê rengî zû de yê. Çend salê tu telê xî û tu bin bandoriya kê dimayê heta tu wilo elimî? Wellahî yanî di wextekê de dibê xey di ewla şêstî de bû yanî. Yanî berî wê salek bê, berî wê piştî salek bê di şêst, 68, 69 di wê wextê de wilo wek wek yanî Eşqek. Eşqekê ji miletê me yî bi şikilekî am re. Her kes kê raş tembûrê wê çaxê. Berî wê teban gelkî kirêt bû yanî xelkê wilo Eyb wek eyb insan didîtin. eybek bû. Piştî wê ne wek koskekê hat qetandin bi îhtîbar milet bi şiklekî am dest pê kir yanî. Xwedê wê çaxê me tembûrvan bi xwe nedîtibûn. Min nedîtibûn tembûrvan. Rehmetiyê Wîsifê Çelebî dengê wî dibihîst. Ji ber ku ew jî hinek pîrekek li cem Mergund hebû. Dibû xalê wê ne. Yanî ez xwe stranê got ez jê stranê ê rehmetî Wîsivê Çelebî ez jê ez jê Bandor bûyî, tu ji wê bandor bûyî. Ez ji wê yanî piştî wê ne bavê Adil Hiznî rehme rehma Xwedê lê bê hunermendê mezin Mihemed Şêxo. Evana bi şiklekî am wilo dan û stendina me Seîd Gabarî ez wîna em bi hev re yanî em Em bi hev re me rahişt tembûrê, me bi hev re lê dixist û Mehmûd Ezîz hebû. Di wextê me de evana hebûn, Ebdo Eylanê hebû, Selah Resûl hebû. Hinek fenanê kevn wilo bûn. Bû bû wek hîwayetekê. Yanî hûn bûna bi hevdir wek hevalê hev bûn, hûn carna yanî hê got hûn wek hevalê hev, wek hunermend. We carê hevdu didît, carna we yanî we rastî hevdu dihatin. Wextê me ew valabûna ku em bigerin wê şexê ew ew gera zêde tune bûn. Derna li daweta me hevdu didît. Derna ku em betal bana teb'an hebekî min li daweta xist yanî. Derna ku em betal dibana em diçûn meselen me deng me hebkî bi wan re em me bi hevdu dida û dişten li dawetekê ya me seranek bedêla wan digot yan em dibûn mêvan li cem wan a. Dawetê wan em wilo. Bes eno çûn û hatina ala tûl bi hev re wir di wir di. Ema ez û Seîd Gabarî me gelkî bi hev dûr jiyan kir û em gelkî bi hev dûr man jî. Belê. Yanî gelek cara wekû wa wa hunermendên ê ku çûn ser dilovaniya xwe ew yanî wa ji te re gotî meselen bavê Şiyar saza te xweş e yanî wek te dibêje deqa ku tu lê didî xweş e. Bi Xwedê carekê li dawetekê rehmetiyê Mihemed Şêxo min dî. Dêdata xwe dê bi heme şêx xwe li daweta ca em li gundekî bûn gundê mala Fatimê hat dawetekê wê çaxê ev dan çî bû li xirbê kurma hat dawetekê wilo min jî raşt tembûra wî ê min tembûra min wê çaxê galon bû galon tembûra a rismî li cem min tune bû galon bû wilo ez pişt wî rûniştim min raşt tembûrê min raşt tembûra wî wilo ser min fitilî kêfa wî gelkî hat kêfa wî gelkî hat gotê berdewam bike Dengê te jî xweş e û tu wê misteqbel ji te re hebe. Û bavê Adil jî wî jî gelkî tercîha min dikir û wilo kêfa wî gelkî ji min re dihat yanî. Ji xwe Seîd ez wîna wek birakî bûm. Evana wilo me me bi hev dûr. Te ka em stranekî bi wilo bi govendî em stranekî ji te bibihîsin. Hevalekî min hebû bi rastî însanekî wilo pir min jê hez dikir. Navî Ristem bû. Ew çû ser yanî şehîd ket. Di heftê di 89 de teqrîben di notî di not û hinekî de Mehmûd Ebabekir hebû ev şehr ji mir çêkir min jî lehnek ji ba xwe dayê. Yanî te tel jî eva we yê. A got tu dibêjî. Ez dixwazim vêna bibêjim ji ber gelek gelek însanê me hene gelek dost û hevalê me hene vê stranê dixwazim. Tê stranekî ser şehîd bî kerem bike. Şivanên pel diçirînim nava mala digerînim Şivanên pel diçirînim nava gula digerînim Dikim nakim te nabînim dikim nakim te nabînim Li Kurdistan wilo. Carek dîsa em li hev rûnên li cîhanê Gelo heye carek dîsa em li hev rûnên li cîhanê Dikîn behsa welatê xwe bi rêberiyê û bi rêzanê Dikîn behsa welatê xwe bi rêberiyê û bi rêzanê. Ji ber govî eho kirme riya zînê bi dadanî Ji ber govî eho kirme riya zînê bi dadanî Xatir dîmen xweş û dîtû berê xwe daye Kurdistanê. Li Kurdistan wilo dibê. Sax. Sata te xweş. Xweştir. Min jê min got qey te te yê min got stranekî ê govendê bêj te stranekî xweştir got. Ya sîtî Destê te sax be. Ber gelek ez li Lîbya bûm. Ja ew heval gulo ew jî yekî wilo hebkî hûrikî bû. Yani tu dixwazî ber min davêjî ew wek min hûrikî bû. Ya pir hizkirina wî ji me re çê dibû taban kevn yani. Şehîd ket derbas bû welêt. Navî Ristem bû. Navî Ristem bû. Navî herekî Ristem bû. Bes navî guman em Brahîm Bilbilê nizam ne Hesen Bilbil li Enqera rûdinên. Îca wilo Mehmûd Ebûbekir hebû li Qamişlo. Erê erê. Dostê min bû. Rabû ev şiir wilo çêkir min lehnek dayê dê. Min ji xeyrî lehn dayê dê. Nehat qebûlkirin wê şexê koma me li Lîbya ez û Selah Kîkî bûn. Selah Salih ê Erê erê e. Elmuhim eva nabûn. Û bavê teyar jî bi we re Bavê teyar jî me re bû. Ev stran îca wilo bi rastî nexema go min da, lehnê go min da bûye ji ber bû xweştir bû. Bes hevalkî me hebû çû rehmetê Serdilovaniyê Selah Kîkî. Wilo ne dixwest ku yek jê xweştir bistirê. Erê tey carna di navbera hunermend de hesûdbûn heye. Erê wî xas yanî îca ev lehn nexweş me got lehnekî din ev lehnê hanê ma wilo me û ev stran jê me got îca gelek însan wilo bi rastî pêr Ema wilo rehekî dide te dît wilo mero carê şêwazê gi tilê dixe û uslûbê gi ti dibêje em wiro dibêje rehê şoreşê rehê şoreşê rehek dide. Deng hevkî qalin bûyî yanî ew ew ne meta deng ew ew Na na xweş xweş yay ti ser hakim e. Saeta te xweş. Baş e. Na na baş baş e. Gelekî xweş e. Ana taban ne ne yanî tişkî wilo tune ana ne ne mubashir. Na na em dibêjin em diaxivin em diaxivin tişt nabe. Bê mane ez ê henekekê bikim. Henekê bik henekê bike teswîr tişt nabe. Navê çi ye yek li cem hebû ji girbêjên navî dengbêjekî dengbêj bûye digot Osê Werdî. Ev kevn e yanî taban gava ez xal dikim berî 40 salî 50 salî. Îca gi distira xweşik distira. Ew strana Xezalê ma Xezalê digot û dengbêjkî dengbêj bû. Îca yekî mirtib hebû jêr digot Ûsivê Binbiqulê. Wilo tesmiya yî bi vî rengî bû. Îca hat odê muxtarê gundê me rehma Xwedê li miriye we teva bê. Got yaw got ma Osê werdê îşê strana dibêje çi dibêje got wela Xezalê dibêje. Ê got pisa ez ê jî bêj. Îca gava got distira bêhna wî çikiya. Wilo digot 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 bêhna çikiya disekînî. Îca muxtarê me digot weyla ê gund taban îxtiyar. Digot weyla dengo bê qisûr û bi xwedî xweş o. Îca ê miş tirsim dengê min tenê xweş bi keskî ne xweş bi a mişkile divê nade. Na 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 dengê te xweş e. Digot zîro kervê xwe pêş xwe kime. Na dengê te ne xweş ba te ew ê me ji xwe min li te guhdar kirî me te aniye. Nasîdê em kêfxweş dibin hev dûr ma em giş birê hev. Û bernama me jî ser vê esasî ye. De ka ez te me li grûpê kawê kî stranekê bere hazir bikin em ê li wan jî guhdar bikin. Ê de ka bin em wan bibînin. Bes ji min xweştir bikin zê aciz bûm. Ya divê hayê xwe ji bo hev gelkî xweş nekin. Dimeşey Dimeşiya dimeşiya ser kevirê reşey Ez qurbana çavê reşim bejna keleşe lê dînê Ez heyrana çavê reşim bejna keleşe lê dînê Bejna keleşe Ez qurbana çavê reşim bejna keleşe lê dînê Ez heyrana çavê reşim bejna keleşe lê dînê Bejna keleşe. Saet xweş Mazlûm. Li wan jî bûyê te dît bêcara raneştî ewt. Xuya wê stranê bêje. Tişt nabe me dûra bera dora wî jî bê kingî me axaftinê xwe bavê şiyar em xelas kin dûra wê li wan jî bera lê bide. Belê. He. Ev ciwanê me nin. Va strana dibêjin. Bes ev stran jî ev yê kevn e, ev stran jî kevn e. Bes carna hin stran in henin ya star. Û ya yanî meriv dixwaze ew mijarê rexnînin e. Te ji wextekî ez bêjim çend sal in te raneştiyê saza xwe belkî te li malê reştiyê. Belê. Ya te nehatî wekû xelekekê ya wekû şahîkê te neçûyê. Na rast. Çima yanî sebeb bû? Yanî çima bavê Şiyar dûr ket? Xwedê bine berî her tiştî teban destê van hunermendê me nî got. Nihin. Dengê wan jî xwezê, awaz û sazê wan jî temam in. Kêfa mero tîne ji heyê yanî ji jiyanê re. Hema kulekî me kurda heyî hebekî wilo mero daîmen nizam kêf daîmen di dilê mero de wilo cihê xwe nagire yanî derna hizn jî dikeve hindirê. Erê her êş ser me dihatiye. Ji ber ku gelek dost û heval Însanê xwedî qedrê bilind winda bûn ji ber çavê mero. Hebekî wilo gema ku ew hizkirin jî hizkirin ji kê tê ana mero li hev dor rûniştî te hizkirinek çêdibî yanî bi rastî. Dûrketina me jî êş û derd û kula ye yanî. Ê min teban di bîayeta heyata min de jî wilo vê dakî dewletê ez girtim hinekî li min xistin mixaberatê ez girtim. Ez sekinîm. Tembûra te jî pir sekinî. Ez sekinîm û ez însanekî te dît yanî seqafeta min î xwendinê tune yî. Min dixwest ku ez huner hunermendkî wek Wekî her kesî be. Yanî yekî ku wilo bi nav û deng bî dikarim şi'rên Cegerxwîn bê Seydayê Teyrê Seydayê Tîrêj bê Melê Cizerî. Evana jî min re hinekî bi nezabitîn. Netîca kar û emel feqîrtiya ku em têr derbas dibin, ez ji sazê hatim qetandin yanî tesîrat yanî li me hatin kirin. Ji sazê hatim qetandin ema di malê de derna wilo ez. Carê tu bi zarwa bi zarokê xwe re lê didî. Erê erê ez derna lê dixim û ciwan bêrin wek tên mala me derna wilo em ji xwe re wilo ne gelekî yanî şolê hema hinekî. Ka nizanim em em li ez li hûn ê li min guhdar bikin ya jî li we guhdar bikim dixwazin em ez jî ka dê ez vê meselê bêjim. Çawa ye ana gelek cara têt ev helbesta min kin ser şehîd. Ez ê bêjim malbatê şehîda her yek ku dibê ser kurê min bêj, ser keça min bêj, ser nizanim layê apê min, kurê xalê min û her dibêje keça xalê min. Ya min got ez ê çawa bêjim? Welleh bi hezara şehîdê me henin. Yani ji bo va şehîda me re çi bike kêm e. Ev gelek cara ez dibêjim îja min jî min got ez çend gotina bêjim lê dîsa jî tey dayik û bav dibêje ka ser kurê min û ser. Îja dixwazim vê bêjim. Heger min heba hezar dest û di her destekî de hezar peynûs û li ber her peynûsekî de hezar helbest û di her helbestekê de hezar gotin û li ber her gotinekî hezar gul hebana tevahî min ê diyarî te kiriba şehîd. Rêka ku dilê me şiyabû min ê gulek danîba û civata ku dilê geriyabû min ê gulek danîba û bajarê ku dişêbû min ê gulek danîba. Min ê gulek daba destê dayika te û gulek li ser dergûşa te û gulek di destê hevalê te. Eger gul li min kêm ketibana min ê ji buhara bidiziya. Lê dest yek û pênûs yek û şehî jî hezar. Şehî jî hezar. Bavê Şiyar ev li ser şehîda mero çi qeysî bê jî bi rastî jî kêm e. Ana te jî li ser şehîd Ristem got û ew kulik di dilê mero dimîne. Ji xwe te got te got carna em stranin wilo te ê xirpanî wextê dibêjin jî bes carna mero wek dibêje gava dil bi kul be. Ma wê gul ji min re çi bikin ya? Mero nizanim yanî cara mero bûye êşê de yê lê ema ne maniya wê mero her tiştî bêhêvî jî bike. Yanî jiyan dimeşe. Hevalê Ferhad ez bi xwe ana gelek yanî zarokê dostê me ji xilafî kesê şehîdê teban şehîd şehîdê mero ni tev bi şiklekî amcikê mero derna ji mir distana dixwazin xas hevalkî me heyî lawkî wî şehîdî ev çend der ji mir dibêje ez gava ez ez bi xwe ji ba xwe ez karim tiştan şê bikim bes xwe dît xwendin tune giz binivîsînim Wexta ku ez qala wî dikim û ew jiyana wî dibe û ew şehadeta pêş çûye dikim û nakim dernakeve min re. Ema dil di dil di kom dibe. Kom dibe giriyê min tê. Xweşik dil de hene wê tê çawa bînin ziman. Giriyê min tê giriyê min tê ez disekinim. Erê erê. Wilo jî ana min karî ez xwe tît ez nîşandin ez nizam bikim û ez nîşandin nizam bixwînim jî Bes ez karim yanî çi kam heyî. Na ji ber ku tecrîbê wanî jiyanê, tecrîbê wanî heyatê dihêle ku gelek terî hinek henin bi rastî nizam zanîngeh jî xelas kirinin. Rast e xwendin heye, rast e dinivîsîne ema tecrîbê wînî heyatê kêm e. Yanî ana tecrîbê te yê jiyanê bi rastî jî wextê gava tu dibêjî tu Lîbya mayî û tu nizanim çawa û tu êşiyayî û tu hatî girtin û tu bavê şiyar wextê ku dibêje Belkî ara tu dibêjî ew dengê min qalin bûyî û rast e. Bes wextê tu lê dixwe ew dengê qalibûn ez çîroka te tê bîra min. Êşa te tê bîra min. Te çawa kirî, tu çi derbas bû wa zehmetiya hemî tê bîra min. Yanî gerek nake tu ji min re bêjî wela ez xwendina min tune ye. Yanî mîsal em bêjin. Ew di wir de bavê şiyar, bavê şiyar e. He. Xwedê wilo ye însan deyit Çilo çilo dinya çilo dinya payîz û havîn û nizam şev û zivistan heyî insan jî di merahla derbas dibe. Merahla derbas merahla derbas dibe. Û insan çi insanê ku heyî jî helatê nefsî pêr hene. Helatê nefsî bi insan re çi insanê ku heyî. Ji hinek jê wek tibê yanî wek tibê derbas dikin tiştna hinek jê dilê wan jî dimîne. Ez ez ji wan insanê ku ez gelkî hesas im. Yanî got ana gotinekê ez derna bin kar Tê sed mane bê bigire, tê sed mane jê bigire. Ez derna wilo ez bin kar diştexilim belkî mesela bo tiştekî be ez vedigerim malî di nava ciya de giştî vedigerînim. Wela ji te xerabtir im. Erê bi Xwedê ez jî ez jî wilo me ho yek telî di jinifkê de hay û belkî ji min jî ji telî silav nekirî bes belkî hay ji min nîne. Û çima silav nekir gelo çi bû yanî ew Ev ev serê min jî dihatî. Ez çi xerabtir im va tiştan. Kamê li Lewend guhdar bikin Lewend. Kevera belê Lewend ji me re. Wek heyva buharê were were gulî zarê Sifet wek heyva buharê Tu wek gulîlka hinarê Tu ji min re çi xweş yarê Tu ji min re çi xweş yarê Were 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 gulî zarê. Gulî zaran tu delalî tu delalî xweş şebalî Gulî zaran tu delalî tu delalî xweş şebalî Biner li min û vî halî Hêsir çavê min tên xwarê Hêsir çavê min tên xwarê Were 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 gulî zarê. Gulî zaran tu xweş xatûn Aşiq bûn wek Leyla û Mecnûn Gulî zaran tu xweş xatûn Aşiq bûn wek Leyla û Mecnûn Hela were li cem min rû Ji sibê heta êvarê Ji sibê heta êvarê Were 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 gulî zarê. Devê te sax, dengê te sax be. Sax bî. Bavê Şiyar me behsa stranên ev ê bi rastî jî teyt ev ê xurfanî îca dixwazim em çîroka xurfanî wan yanî em dixwazin wa strana te destpêkê me wa li got û te ser yekî ser şehîd got em dixwazin ev stran ber guhê me bikevin. Bere wa ciwanê me jî lê binerin stranên me henin wala stranê ev Kinciko ye û nizanim tembûra dilê min e û nizanim ez ku zanim tiştin li xweş henin û gotinê wê bi mane ne ha yanî îja te ew stran ez dixwazim yanî gelê kêfa min strana Finciko tê. Ez ê bibêjim ji te re. Zanê hîvîk mero heye. Yanî ana derna ez dirim daweta Ez bil adê wacibatê xwe dikim zîndirê daweta adî yanî kî kerta xwe şîne ez dirim. Ez û zarokê xwe tev di yanî ne gotî wala lawkê me here jî ana tu ew jî kerta ji te rê Ez dirim dawet na jê ez têm malê ez bilîndar ez behcî yanî nefes bi mir namîne. Netîca wê yek stranekê bibêje stranekê. Tê binêre Yanî me'nî jêr nehiştiye. Me'nî jêr nehiştî xera kiriye. Erê xera kiriye. Min carkê ji yekî tembûrvan re got, yekî got li dawetê dixist, min got ana ez ê sualkê ji te bikim. Got kerem bike. Min got ana ê me em elimîn ji meselen ji hinek hunermend a, hinek tembûrvan a. Mane zarokê me sibe wê li dengê te guhdar bikin û ev strana got tu dibêjî wê çilo vê stranê bêje. Tu çi jêr hiştiyê? Eyb e yanî bela vî karê han nekin. Diherifînin, diherifînin. Herifîn tiştekî tê nehêne ana cîlekî piştî vê nebe ana cesanekê bêjim wek ku hatî gotin bil esl yanî wextê xwe de. Ema ku aneka îja yekî dît piştî min dibê îştê binere gotin û gotin teyib tê ji min wê sanî hafiz bike min yekî hafiz kir yê ku ji wî hunermendê ku nezanî wilo gistana kirinê meselakî ticarî ewaya mişkila wê mişkileyî. Mero tu hêvî dikir ku ew kisana wilo hebekî ne wek yekî ku ku behcanê sor difiroş û behcanê xerabe dixe hundirê wî ne û dide alemê kî çend behcanê sor ê paqij dixe ser wî nadî yanî rişê bera neke. Vaya min dixist vêna bêjim û zê ji wer aneka. Te kîjan stranê bêje? Ez ê Finciko. Sinciko bêjim. Finciko bê, Finciko. Sinciko. Ya Ji xwe di stranê te manin, tê Finciko bêj dora pişîm xilas kin tê a dawî tê yekê ji me re bêj. Erê. Aman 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 leylim leylim leyli Digidik finciko hava dere hiciko Acur ki benamiko Cemeş ki bedendiko Allah niradamiko Fener biradenaye Çağam gerdenam khirciko li Digidik finciko. Hemani dilber derili, ye gidile gidile hemade dilber derili, ye gidile gidi tibgı hari henderi, tibgı zemar duani, güle de bir girani, şaklarda servi dilile, ye gidile gidi, derga cabe tenakir, hatta dünya dünya be, hatta baka mezela çırkına bere hesiniyle, ye gidik binciko, Allah nirada bu, akvaşık rızkı bikoli, ye gidik binciko. Hemami dizmedi teli, le gidi le gidi ve seni çubuk deşiye, le gidik binciko, filam kırkam muriye, filam enam, filam kırkam muriye, le gidi le gidi, nazik celebiye, edip cemle tebrik kebabim serikaniye, le gidi le gidi. Aman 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 ya ley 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 Yegidik binciko hava derehimiko Acur ki benabiko Bedemira nabiko Fener bira tenaye çakap gerdenab khirdiko ley Yegidik binciko. Yek din bêjin ya. Na na ka were me şer nîqaş Ya. Saeta te xweş Belkî ya. dixwaze em ê dest pê bikin. Em ê a dawî tê ew bikin. Xweş dibe ew niha ev reqsa wê yanî govenda wê ne ne wek ev reqsa ana ku lê didin ew dikin. Giran e. Belê rast. Wextê ber diraqsin pir xweş. Tê carna wilo di televîzyonê derdikeve dawetê berê wextê ku wilo diraqisîn giran e. Wata kî wê tê de hebû. Ê ana ê me tirbê qey hema wilo kehrebe girtin kehrebe girtê. Belê. Saeta te xweş. Xweştir. Bavê Şiyar ji xwe me te kêm stran gotin ji ber ku stran jî nav de hebû gotin û helbest jî nav de hebûn. Hema sohbeta te jî xweş bû û stranê te jî te jî digot saeta te xweş. Te gelekî xweş kir û em gelekî kêfxweş bûn tu bû mêvanê me. Û înşallah ana min gim derkeve jî eger wek çawa te qedirê min girtî ez jî qedirê te bigirim baş ya em çawa bikin. Ez nizanim em digên dawiya bernameyê. Tu dixwazî gotinkê dawî bêje ji ber ku em ê xatirê xwe bixwazin dawî tê stranê bêje. Taban ev mala me tev dayî ne mala yanî ne mala te yî ne mala mala me yî bi ked û tabê ev tişt hatiyî kirin. Ji bo ku qîmetê wêna mirov bigire, mirov karibe li cîkî rûnê ku hinekî îhtîram tê de hebe. Mirov îhtîramê jî dide. Di riya we re ez spasiya van hevalê ku aneka li derdorê me sekinîne, ew jî ked û taba wan tê de heyî. Rêz û silav û hurmet ji kesê ku ana li me dinerin, ji dost û heval, ji xal û xarz û ap û pismama re, ji gundiyê û kesê ku bê mane hiskiriyê mero yanî ev silava li wan tevda dikin û heger kêmanî hebin jî em dixwazin ku hûn hewkî biborînin. Na na te ti kêmanî nekirî û saeta te xweş û sohbeta te xweş. Û ana min ji we re stranekê bêjin, strana Xezêmê. Kazê xatirê xwe bixwazim û dora. Kerem kî. Temaşevanê hêja li vir em digihêjin dawiya vê xelekê. Me sohbeta xwe bi bavê Şiya re derbas kir. Heta xelekekî din û sohbetekî din bimînin bi xêr û xweşî bin. Kerem bike. Xanê tu xanî lê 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 û lê lê û lê lê û lê lê Bila tu canî lê sola sorê lê bi gorê bûşanî Warê Heyderî lê ma Ridwanî Mala me bar kir lê û lê lê û lê lê û lê lê Reşko nedanî Malam xera kir kinikê çavizê nazîkê bi te wê zêmanî. Heyla qizê mêlê bila qizê lê Heyla qizê mêlê bila qizê lê O xwedya qizê lê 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 û lê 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 Ez nema digî lê. Hatim Cizîrê lê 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 û lê lê û lê lê û lê lê Cizîr xelas kir çûbûm odakê lê gewra xwe nas kir Ser singê gewrê lê sê teqê hûra Kirîl gewra xwe bi ramûsim amûdê dûra. Heyla qizê mêlê bila qizê lê O xedya qizê lê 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 û lê lê û lê lê Ez nema digê lê. Çûbûm odakê lê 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 û lê lê û lê lê û lê lê odakê tija hatim odakê lê li odakê tija fincanê qehwê lê li erdê dirija Eza nexweşîm lê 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 û lê lê û lê lê û çima polija Heyla qizê lê lê bila qizê lê Heyla qizê lê lê bila qizê lê û xwedya qizê lê lê û lê lê û lê lê.